Nêzîkî salekê çêbûye ev mehela xwe min vekiriye. Bi rastî yek ew piştgirtiya xwe dike destpêkê meselen min hindikek emûr tiştanîn ro bi ro zibûnê min çêbûn xirat dixwestin min ji ser teleban anî û hêdî hêdî dema wexta meselen uslûbê mirov alemê xweş be teamula mirov bar xweş be bi rastî ew jî xwe li mirov digirin dixwazin her tiştî mirov ji war bînin. Destpêkê wexta min dest bi vî karî hanê kir hebkî zehmetî hebûn ji ber min nizanîbû ez ser vî karî nih bûm. Gelek fen li min hatin, destpêkê gelekî sixestirî. Bes bi rastî min kemiland, min got xem nake yanî destpêka her tiştî zehmet e û hêdî hêdî maşallah yanî gelekî van mihela min gelekî mezin bûye û gelekî jî alem tên yanî. Bi rastî ekter şî yanî xiradê ê malê ne. Umûrê malê ê ji alemê re lazim dibin mesela derdora min mesela vê dawiya hanê min dît ino mesela wek defter û qelemê ê dibistanê wan mesela çanta ew jî pêwîst in ji hara min re mesela ji zibûnê min re dixwestin min rabû ew qismê hanê jî li cem xwe vekir. Bi rastî nizan ez bi qey teamul ser her şî re ye. Ana dema teamula te bi hin kar xweş be gelekî yanî zibûnê te çê bibin û însan gelekî ji te hez bikin. Mesela zibûnê min te tişta ji war dibedilîne mesela tiştek ne li gor wan bi dibîn sibe tînin. Yanî ez gelekî bi war mutesahil im mesela eno ez carna mesela di wan heyat sê roj çar roja ez dizanim bê wed'ê wan çawa ye ew jî yanî bi rastî gelekî bi min re alîkar in ez jî gelekî bi wan alîkar im. Na bi rastî ez nabînim ebeden eyb e va êm mesela ez dirim gelek tucarek tiştek zilam in mesela ez dirim cem wan yanî eno ez wek eno xelas kar e ez wek kar lê dinarim ez ne wek jin li xwe dinarim ez wek xelas ev karekî tê bike tu jin bi tu mêr bi te vî karî bike ez wilo li vî karê hanê dinarim bi rastî gelkî nacih dibê mirov ebeden netirse û ne eyb e xuta dema însan ji xwe wase û tişkî şaş neke dibê bi vî karî de istimrar bike û pêş bikeve. Bi rastî ez berê mamoste bûm wed'ê min sihî nema semihand ez vî karî berdewam bikim li malê rûniştim şixulê sê meha min nikarîbû yanî ez min netehemiland eno ez bisa mesrûfa xwe ji xeyrî xwe bixwazim min got bisa ji xwe re karekî din ez ê bikim min ji xwe re xeyatî kir bi rastî. Min xeyatî kir ew jî hebkî wed'ê min sihî bi ber ez min nekemiland. Min îcar çawa kir min ji xwe re hinek xirat ser înternetê firotin. Ê dema firot iqbal hebû û bi rê bi ro maşallah yanî karên pêş ket. Bi rastî ez dixwazim meselen mezintir bikim. Ez ekter şî ser difikirim û es'arên gelkî erzan min ji bo miletê min jî gelkî ji xwe re fêde bike. Bi rastî ez dibînim xela û tiştek gelkî wilo yanî fahiş çêbûye û damîr nemaye bi rastî ji te re bêjim yanî damîr nemaye. Nefsa xirat ez tînim bi xeyrî min tîne ez dibînim ê wan gelek fêde davîn ser. Û ê min meselen eno fêdam gelkî tê dihindike ê wilo milet gelkî fêde dike. Ê bi rastî ana ji meselen ji Amûdê, ji Qamişlo, ji Hesekê gelekî tên cem Mixrada dibin ji ber dibên es'arê te gelkî xweş in. Ez ji war dibêjim madam hûn tişkî rast dikin û hêdî hêdî destpêkê her tiştî zehmet e. Destpêka em çi bim em nikarin bimeşin yan biştexil yan hêdî hêdî min bidît ana em diştexil em dimeşin her tişt ne. Ev kar jî her tişt wilo ye. Destpêkê tê tê zehmetiya bikişîne ê bes hêdî hêdî tê bielime xibret wê bi te re çêbibe yanî bera bêhna te fire be. Û timî li ber xwe bine û su'ubat bid alîkî. Bereqa su'ubat dibê tu hesabê su'ubatê xwe bike bes hêdî hêdî ew su'ubatana herin û te pêş bikeve. Û ev meşî rastî ye. Yani rastî çi karî dihebe ew karê hebe pêş bikeve.